Di maweyê 28 salên borî de li Herêma Kurdistanê kehreb arêşeyeka serekî û berdewamiya hevwelatiyan bû. Sererayê mezaxtina parekê zor û sozên berdewam yên berpirsan, lê hikûmeta herêmê neşiyaye kehrebeka baş dabîn ket. Li dîvgotina parlamentarekî nêzîkî 40 salê ji kehreba herêmê berzed bît. Ev pisyare me arasteyî Rêveberê Giştî yê Dîwana Wezareta Kehrebê kir, Erê ev çende rast e? Belê rast e. Em jî dibêjin rêka vî projeyê ew kehreba berzed bîtin ew em dibêjine luxetê fenî losiz ya mitearif e li gel prensîpê ilmî 12 heta 15 sedê ya meqbûl e. Ewa dîtir çî te di wan warê dî de ev ê serpêçiyê û ev warê dîtir ev ê li kehrebê. Rêka vî projeyê dê em şên wa serpêçiya Kêmtirîn ew ê dî rêje lê bikin. Li êkî meha tabaxa borî, Hikûmeta Herêma Kurdistanê dest bi cêbecêkirina projê Smart Network an ku tora zîrek kir. Niha li Duhokê jî kefte karî. Proje bi kojmê 300 milyon dolara û di mawê 18 mehan de dihête cêbecêkirin. Mavê projeyê 18 mang e li êkê heşt 2019 dest pê diketin û kilfa projeyê jî nêzîkî 300 milyon dolara ye û hemî ji ser budce hikûmetê ye û çi karîgeriyê di ser xelkê nake. Pare û tişt ji hevwelatî nahêne wegirtin. Şûl jî hemî ji derveyî malê ye, dest çi destkarî em nav malê de jî nakein, pîwerê dikevin wekî xwe demîn nebe, çi destkarî tê de nahêne kirin, ev pîwere teqrîben 90 sedê wa pêtir hemî li ser stînkan e li emûdan e û cih destkariyê we wê dî jî zehmetê tê de bê kirin. Bi cêbecêkirina projê pîverên kehrebê, kehreba herêmê nabîte 24 demjimêrî û muwelîdên ehlî dê her mînin û pêşbînî jî tête kirin ku vî sîstemî jî hindek kêşe hebin. Ji wana jî lawaziya hêla înternetê ji ber ku ev proje bi înternetê kar diket. Min çi erda negotiye dê kehreb bîte 24 saet. Ez ê dibêjim kehrebeka baştir cêgirtir. Berev kehrebeka baştir cêgirtir. Wate çi destkarî di muwelda de nahête kirin, muwelde wek xwe dimîne ve her demekî jî. Muwelde em gehiştine wî astê muwelde nemînin. Hikûmet diraseteka baş diketin bo va xewanê di muwelda. Projeya li çendîn welatê pêşketî hatiye cêbecêkirin. Her wekî nûnerê Wezareta Karebê Evroke bû endamê Encûmenê Rohnkirî. Baweriya me ew e ku înşallah rast e dê me kêşe li Herêma Kurdistanê hebin. Îhtîmal e kêşe çiku ev proje henê girêdayî tora ya ya înternetê ye. Îhtîmal e hindek kêşe li wê ku lawaziya înternetê û şebekê. Bes ev e dê kêşê lawekî bin înşallah. Bêşik her projeyekê bitin bê qusîrî nabitin. Her çend e beramber girêdana pîverên kehrebê hîç kojmekê parê ji hevwelatiyan nahête wergirtin, lê hevwelatiyan tirsa wê çendê heye ezmûna pîverên avê dubare bît û barê wan giran bibît. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.